دما ku Amerîka bingeheke serbazî li bajarokê Rêmêlanê ava dike. Rûsya jî hewl dide ku bingeheke serbazî li bajarê Qamişlo ava bike. Li gorî rojnameya Şerqil Ewsat ku civînek di navbera hêzên Rûsî û hin milîşiyatên Kurd yên opozîsyona Sûrî de li bajarokê Girêspî hat li darxistin ji bo hemahengî li ser projeya avakirina bingeha serbazî were danîn. Ji alîkî din ve li gorî televîzyona BBC-ya Brîtanî ku niha Amerîka bingeheke serbazî li bajarokê Rêmêlanê amade dike. Li gorî televîzyona navborî ku ew ê bingeha serbazî meznahiya wê bi qasî nêzîkî kîlometrek û nîv e. Ji alîkî din ve li ser reşandina hêzeke Rûsî ji bo bajarê Qamişlo. Serokê Tirkiye ragihand ku welatî wî qebûl nake ku hêzeke Rûsî li bajarê Qamişlo hebe. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand ku niha nêzîkî 100 leşkerên Rûsî li bajarê Qamişlo dimînin. Lewma Tirkiye qebûl nake ku hêzeke Rûsî li deverên ji sînorê Iraqê ta ber avên Deryaya Spî hebe û amaje bi wê yekê jî kir ku Tirkiye hevrêziyê bi hevpeymaniya navdewletî re dike ji bo şerê rexistina Daişê li wanê deveran bike. Erdogan herwiha got tu cudahî di navbera rexistina PKK û PYD û YPG û Daeş de tune ye û dê Tirkiye li ser helwesta xwe newê xwarê. û daxwaz ji welatên beşdar di hevpeymaniya navdewletî de kir ku heman helwestê beramberî destwerdana Rûsya di wan deveran de bistînin.